Pîroz be. Li ser xêrê be. Di vê bultena me de fîçereke Zinar Şîno heye. Zinar çi çêbike? Baş çêdike, xweş çêdike. Berhema wî ya vê carê jî li ser Rodî Xelîl e. Rodî Xelîl şêwekarekî Kurd e, ji bajarê Hesekê ye, Rojavayê Kurdistanê ye. Ji sala du hezarî ve li Almanyê dimîne. Tiştekî Rodî ji şêwekarên din cudatir e. Çi ye? Ew rengên ku di tabloyên xwe de bi kar tîne bi xwe çêdike yanî naçe ji bazarê nakire. Ji çi çêdike? Ji daran çêdike. Rodî ne tenê şêwekar e bêguman. Her wiha ew karê hunera mozaîkê jî dike. Meselen zarokên koçberan, zarokên penaberan, zarokên almanan fêrî hunera mozaîkê dike. Li bajarê Vîsteştête berhemên mozaîkê yên Rodî li gelek cihan têne dîtin, li kolanan têne dîtin, li ser dîwarên dadgehên wî bajarokê jî hûn ê li tabloyên Rodî rast werin. Ez kurê Mezopotamya me. Em li wê de kê rabûne nav wê axahan de, nav wê tozahan de. Xaniyê me heta niha pirê wên ax in. Gelek tişta ê Mezopotamya tê dibîne, ê Xiristiyana, ê Kurda, ê Aşûriya, ê Ermeniya. Bes giştik hatî girêdan bi hev e. Hinek ji kultûrê dêrîn yê xwecihên di navbera her du rûbarên Dîcle û Firat li ser tabloyên Rûdî Xelîlê ji Rojavayê Kurdistanê ye dihêne dîtin û boyne stayl û rêbazeke taybetî ya cîhana wî ya nîgarkêşiyê. Pirê wê îlham in, fentazî ne û hinekê wê min xistî nav de wek çav, wek masî, gelek zembûrên cuho ye, gelek zembûrên xirîstiyanan e, gelek zembûrên ê Mezopotamya ne. Bes min ew zembûr min bi rengekî fentazî bi hevdû girêdayî ye. Ev kevir min ji Mexrib aniye. Hîna zêde tê kar bikim. Wek dibêjin rengê risasî. Rûdî di hilbijartina alav û rengan de nûyatiyê dike. Ew rengên xwe ji berhemên xwezayê dirust dike. Ji gwîz, hinar, pirteqal, ax yan dar be giring nîne. Rengê xwe bi xwe çêdikim pirê wê. Ez karim bêjim 75 percent rengê xwe ez bi xwe çêdikim. Ê din jî ez Ji welata Gizirêmê ez tînim misiln Morocco, Mexrib ya Mesrê ya Tirkiye ya welatê kes çû min axa wê gelek axa Kurdistanê aniye. Te kir ez xwazim gişî avana gişî têxim tabliyekê de. Heta newlo jî heta mero kar kaxezê xwe bi xwe jî çêke. Yani min kors kors çêkir bi zarokar çû mero kaxezê xwe çê bike. Me çû kaxezê şari'ê dan hevdu ê ne ê ne lazim. Ji kiçika derdixist ji kemarê me hişt rokê nav avê de me kar dikir û adna rojê me kaxez çêdikirin. Bes divê tim hayetê jî hebe çikekî tenê orta kevir û kevir ji bo Hunerê mozaîkê aliyekî din yê bihêzê Rûdî ye. Ew bi awayên cuda zarok û mezinan bi mozaîkê mijûl dike û wek ew dibêje rêbazeke taybetî ya perwerdê û derûnî ye. Ez bi hemû xelkê kar dikim, ê nexweş in, ê ciwanên li cû ne, ê dibistanan Elman in, dibistanê Elmanan in û ê mezina jî em jê dibêjin Zoma Akademî, Akademiya Havînî em wan jî çêdikin û em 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 Akademiya Bexçe jî em çêdikin. Ew jî di hefteyayê di havînê de em çêdikin. Ew mezina rê çilo karin mozaîkê xwe bela bikin di hundirê bexçê xwe de û tiştêk munasib, tiştêk meqbûl bi ji bexçê wan re. Em grûpek bûn dibistanek me li bajarekî me ava kir, êk ez lê min lê kar dikir mozaîk û me ja di ber mozaîk kors didan me Resim gelek karên ê karê dest jî text bûn, resim bûn, text bûn, heykel bûn, giş em grûpek bûn. Li bajarokê Vîsteştête berhemên mozaîkê yên bi hizr û destên Rûdî hatine afirandin li gelek cihan dihêne dîtin. Li ser dîwarê dadgehê be yan li ser avahiyên akincîbûnê yan jî di kolan û baxçeyan de. Ja fikra wilo bû bi rastî wê çaxê ino ino çara miro miro her çar fesla bînin xwanê kirin bê çilo derbas dibe çawa dibe û û. Berî wek xweşik hat dîrasekirin bi çi kevirî mero çê bikî jî bi rastî keramîk biçekî zehmet bû ji ber keramîk ji derveyê baran lê tê û çîk tê û ew temedud yanî wek dibêjin vedibû tê hevdû bêtir gilas wek xwe dimîne. Me gilas çêkir. Ev jî 2011 bû 2000 û teqrîben hema di wê wextê de. Piştî ji gundewarên Hesekê çûye Şamê û di dinyaya dîkorî de kar kirî, Rodî ji sala du hezarê ve ye li Elmanya dijît. Lê ew dibêjît ez nebûyme Elman û eger ronahiyê ji çavên min bar kir, balgehê min yê dawiyê li Kurdistanê danin. Rojek nerik mirov exbara nedere, nûça nedere wê ka çi wir çêbûye. Êşa wan êşa mero ye. Ez dixwazim sibê herim, dixwazim tiştekî bikim, tiştekî hunerî bikim, tevgerekê bi hev re bikin, aviyekê avayakî hunerî bi hev re bikin. Bes ez nikarim bêjim ez Elman im. Ji ber zehmet dibêjim ez Elman im. Oxira ji dinyayê hêşta gelek zû ye bo Rodî. Ew dixwazît dibistana muzîkê bigihînîte astê akademiyeke biçûk û berhemên mozayîkê li Kurdistanê jî durist bike. Zinar Şîno, Rûdaw, Almanya. Mala te ava Zinar te berhema ciwan ji me re pêşkêş kir. Min gotibû Zinar çi çê bike baş çê dike mala we jî ava we temaşe kir. Heta bulteneke din her di xweşî de bin.